خدای راستی نخوازن êrîş bikim ser kesekî mesela taybet çayê Şengalê jî û Qamişlo'yê jî yanî li Qamişlo jî ew ketine ser nexweşî bû ew jî çend însanê sebîl şehîd ketin em gelek pê aciz bûn yanî naxwazin van êrîşa çê bikin sebeba wî ev êrîş çê dibe em wî şermezar dikin yani naxwazin tiştê wisa me divê jiyaneka xweş jî derbas bikin em şer naxwazin yanî me şer gelekê dît me nexweşî gelekê dît em dixwazin em dijîn azadî bi xweşî yanî naxwazin van êrîşa wan û nexweşî bên serê milletê Kurd milletê êzidî ser çayê Şengalê em naxwazin van tişta wela em wê hingê jî yanî zarokên bi xwe şehîd sîpan bi xwe wan re şehîd ket hingê heta Şengal rizgar bû jî me gelek zor û zehmetî dît me gelek şehîd jî dan yani em hemberî hemû şehîdê xeta azadiyê beşna xwe tewînin hemberî şehîdê heftî û çar fermana beşna xwe tewînin em deyndarê wan şehîdan e. Navê min Hasim e ez bi xwe Sîbayê me bes niha halîn ez li Şengalê em wek civaka êzidî û wek xortê êzidî em vê şermezar bînin û ev yeke weke xayintiyê milletê êzidî bike û her yanî însanî bike ew bi xwe çi bide ew dîm hedefa xwe li milletê digirî çi hedefê li ser millet bikardînê ew pîlanê wan xelas nabin çi ew kin pîlanê wan xelas nabin hetayê pîlanê wan xelas nabin herî em vê gelek yanî nebaş dibînin yanî em rexnît xwe din li ser weke dewletê dewelî ke li ser vê nasekinin nahêlim girtî ew xortê milletê min girtî êzidî li ser karê xwe bisekinî û li ser axa xwe xwe derkevî niha Şengal xortê êzidiya yanî spîşme te gelek jî divên li axa xwe derkevin nahêlin ji ber wê şehîdê dikin li sê heşt heta dinyayê nayê bîrakirin çunku li sê heşt rojeke reş e gelek bînim yanî gelek min girtiye şehîd heyne û yanî ew heyne heta dinyayê ev nayê bîrkirin em weke ciwanê êzidî em bîjin em bi rastî rojeke weke bîjin naxweş e yanî li nêva yanî mêter û nîvekê de biçû bê jiyan bike û ew jiyana wî jî nexweşî ve em gelek bî nexweş dibin û bîdîşin em me hêvî heye yanî zûtirîn yanî wext bête rizgarkirin û em şermezar yanî dewletê şermezarê dikin ser vî tiştî yanî weke xort hetanî roja yanî dawiya xwîna me jî heye em ê pî fikrê wî bin û pî ribaza wî bin em bîjin nêzîkî salvegera Şengal em dîsa weke her salekê dîsa em ê bi xêr hatina em gurdiya kin bes çi çunku rojeke reş e gelekê ne ew weke berê em ê dîsa ewa xwe kin û sala xwe vegerin û şehîdê hemû bîrînin Şengal weke sê heşt çunku yanî min nabêjim dewlet yanî hindeka Şengal firot çunku hindeka Şengal firot û terka me dan hemû însan zanekî ne û bila ew jî xwe nas dikin em çi care dest li Şengal bernadin û heta dilopa xwîna me heye em ê li ber xwe din û em ê axa xwe parîstin